Birêz Ebdulrehman Dûskî, Rêveberê Herêmî yê Yeketiya Cîhanî ya Parastina Jîngehê û Hewayê, ew li Duhokê mêvanê min e ku yekî ji beşdarbûyên vê konferansê bû. Kayik Ebdulrehman, dema te baş be. Êdî di çarçovê guhartinên keşehewayê de tu zanî êdî li ser astî cîhanê xirê vê bandoriyeke gelekî nerênî heye. Yanî li Kurdistanê ewa ku tê te dîtin heta pêştir Wezareta Jîngehê hebûye. Niha bûye Desteya Parastina Jîngehê. Dam û dezgeh hene, fir'ê tu hene li hemû cihan. Xelk jî bêguman heye yanî hest bi vê yekê diket. Jîngeparêz hene bi awayekî serbixwe jîngehê diparêzin. Evan hemû platforma gel û tu çawa dibînî? Fi'len şiyan e jîngeha Kurdistanê biparêzin hinekî karîgeriya wan hebe? Berêzî dem baş. Li destpêkê ez ne yek ji beşdarbûa me, ez rêkxerê konferansê me bi rastî. Em wekû Yeketiya Cîhanî ya Parastina Jîngehê û Kêşehewayê ku bingehê serekî li Brîtanya li bin serperiştiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û jêr çavdêriya Parêzgarê Duhokê me ev konferansa rêkê xist. Bi rastî hebûna konferansa yan hebûna her livînekê di biwarekî de fokes dikevte ser hem ji nahiya hikûmetê ve, hem ji nahiya rêkxirawa ve û konsulxana ve û hem ji nahiya hawelatiya ve. Eger hewe dîtba me di peyva xwe de îşaret bi hindê da ku siyasetê di hikûmetayê di heyn bi parastina jîngehê û çakkirina wê, lê lazim e palpiştiya hawelatiyan jî hebin. Û li me li hikûmeta Herêma Kurdistanê baş e me bordekê heye, bordekê serekî me yê hey yê girêdaye bi hemî desta û wezareta ve ku ew borde pêk ve kar diket bo hindê pitir jîngehê biparêzit û pitir çak biket. Me gelek îşaret panela ji da bi hindê dan aya ku eva wezareta hind hemahengî li gel ê ku do heye ku ev rêjeya ku em bêjîn enerjiya ya em bêjîn ne ya pak ku tête bikarînan bo dirustkirina kahrebê yan her bi karekî dî ka evan wezareta hemiyan desta çi hevkarî di gelê ku do heye ku bişên vê enerjî bikine enerjiyeka paqij an jî green energy. Bi rastî me dît heta hedekî hebû belê hêjta lazim e kar ser hê bête kirin û lazim e hawlatî jî û dezgehê di ragihandinê hemî rolê xwe bibînin di hindê de ku bişên hemî pêk ve. Yanî evro min got dîsa bi îşaret pê dal dimayê min gotî werin em hemî pêk ve em hemî pêk ve qonaxeka nî dest pê bikin. Ev qonaxe ji evro ku roja jîngeha cîhanî ye bibite qonaxeka dî qonaxeka hindê ku em ayîndê bi zarokê xwe biparêzîn. Belê. Kak Ebdurehman, niha tu bi konferansî nataxivî belku tu bo raya giştî taxivî. Dibe di çarçovê konferansî de kesên pispor û berpirs hebin. Niha raya giştî heye. Raya giştî ji hemû tex û çînan pêk tê, tu dizanî. Û babet û pirsên parastina jîngehê jî gelekîn giring in. Giringtirîn ew fakter, ew sedem ku fiilen pêwîst e hewlatî li ber çav bigirin ku dibine sebeb ji bo metirsî bo ser jîngehê çi ne? Pêwîst e çi bête kirin di vî biyavî de gelo? Rastî yanî karkirin ew e ku em hemî xwe bînin hevalê jîngehê. Em dê çawa bînin xwe hevalê jîngehê? Ne bi tenê ku em dê konferansa çêkin yan em dê nirma heta tê mezin solarê çêkin. Ne. Em li mal kahreba xwe bimezêxîn, em bên em hemî evan sîstemê xwe yê tebrîdê ku me hên yê germ û serma, germ û sermayê em guharê bikene yê ku yê ku ekonomî yan jî infrared evana em bên hêdî hêdî yanî hêdî hêdî her em hemî şên bibîne hevalê jîngehê. Em çi geleka bi sanahiyê her ikşme şitlekê biçînin, her ikşme darekê biçînin. Yanî jîngeh gele gele sikter e. Yanî gele mecala de heye. Nûke bay tezinkê me vê gavê bi tenê hemiyê dibûne rêka hindê ku tu rabî avê bi kar bînî bo tezîna hewayî û bi kar bo nav mala de. Lê me hindek rêkê diyêt ilmiyê heye li hemî alemê ku dibêjinî geothermo wextê xwe de di gunda de hatine bikarînan. Wekû cenabê parêzgarê îşaret pê da lazim e em Pitir yanî hindek hizrê dikevnê di gundatiyê dîsa bixîne di nav xelkê bajarî de da bizanin ka dê çawa ka çawa jîngeh berê kit hate parastin. Belê. Belê tu dizanî babet û pirsên jîngehê zêdetir salên şêstan, hefteyan sedsala derbasbûyî ji aliyê neteweyên girtî ve girîngî pê hatiye dan. Lê ser astê Kurdistanê pêtirî sed salan beriya niha jînge û jîngedostî parastina jîngehê û giyandarên nava jîngehê weke kevneşopî û keltûr û merîfe lê hatiye. Bo nimûne li devera Barzan Heta niha rengvedan heye. Di çarçovê konferansê jî de ev yekê hatiye behskirin. Ke çawa gelo yanî niha jî ku wekû te gotî komeke rêveberatiyan hevdu girtin heye bo çi hatiye parastinê jîngehê pêtir ev keltûre bihête belavkirin û pêtir bê geşe pê bête dan ji bo parastina jîngehê ku berpirsyaretiya giştî bike hemû kesekê. Belê, tu zanî lazim e dîtina min yanî hikûmet li gel. Kertê taybet pêk ve hev kar bi vî karî de. Me yek ji pisyara ji Wezareta Kahrebê kir, me gotî aya hewet master plana xwe da wekû Wezareta Kahrebê gel Wezareta Şarewanî hewe zevî çêkirîne, zevî ha bine terxankirin di master planê de tenê bi wan proja yê di hevalê jîngehê çi projê di niştecîbûnê bin, çi projê enerjiya kesk bin, çi her projekê dî bin ku bi rêka bayê vê gavê hindek amîr me nûke ev rike berçav kirin. Amîrê te ne ille ew amîrê te mezin ku ev ê li welatê derve û Ewropa û Elmanya heyîn em wan amîra bi kar bînin ku renge li def me bi zehmet bi bihêne bi kar înan ji ber cewê me yê vêrê. Belê me hende amîrê dî jî heyîn ku dîsa em şêr bi fay ji hewayê jî werbigirîn. Yanî kertê taybet gel hikmetê li gel hawlatî ege ev her sêye niyeteka safî hebit ya baş hebit wekû dibêjin dê şên jîngehê gehne qonaxekê ku bawer pê binekirî me hemiya. Belê. Tu dizanî jî ki bikarînana madên plastîkî bi awayekî berfireh hene û nebûna kargehên rîsayklînê li Kurdistanê û şêwazê avêtina gilêşî û sotina gilêşî ev e jî yek ji pirsgirêkên sereke ku gelê cara bi awayekî meydanî li vêrê me bername serkirine. Kewata gel û bo vê yekê çi bête ev paşmayîke bi rengekî teamûd gel bête kirin ku careke din nebine metirsî bo ser jîngehê. Tu zanî hindek madên plastîkî hene bi sedan sala bandoriyan li ser jîngehê dirûst dibe. Belê, sloganê ev sala yê ew ya ya Umam Mutehîde û ya hemî konferansa û hemî çalakiya ew bû zalbûn ser pîsbûna taybetiyê plastîkî bin tabî. Babetê plastîkî yanî bi rastî bûye weko tiştek digel jiyana me de. Lazim e em hest pê bikin weko xelk, weko tenduristî ev plastîke gele metirsiyê teyîn. Yanî şîna ku ava plastîkî ku nûket hête bikarînan Ez zanim ekîd tekîd ya eger tato di şîşeyê de bit dê bihayê pitir bit. Belê em çişên nêtwêrka xwe ya avê bikeyne nêtwêrkaka saxlem ku xelkek şêt wê avê vexwit. Yan jî filterekî gelekî besît dan te mal ku bi şêt vexwit. Em vêgayê biçîne gelek welata li alemê dê bînîn ser ev evê cihê henefiyê avê wana lêbilekî li ser nivîsa ya gotî ev ava ya vexwarinê ye. Yani tu şê vexwî. Erdekî heye dibêjit heke nêzîkî mesne'a wa bit tu ne şê vê vexwî. Ev nêtwêrka me eger ya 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 avê ya ku avê tewzî diket, ev nêtwêrke nêtwerkeka boriyê tu yê saxlemtir bin, baştir bin, bi tekîd wekî berahekê xelkekê me kes vê avê bi kar naînit, an jî eger hate bi kar nîna dê bi tenê ya ya şîşeyê bit ya plastîkî ne bit, rastî nûke pitirtirîn bermaykê plastîkî plastîkiyê avê ne. Û li gelek tiştê dî zarfêt naylonî ku vê gavê gelek cara li firna û cihê dî nabit eve zarfê naylonî gelek gelekî xirab e bo her xirneka ku bi taybetî geleka gerim yan geleka sar yan di her du barûdoxa de wê to biçit. Ji rastî eve saxlemî jî gele dewrê xwe bînit. Me hez kir saxlemî jî wejdar bane da pitir me ser wê xalê şûr kiriba ku saxlemî jî li gel jîngehê. Belê. Birêz Abdurrahman Dûskî Rêveberê Herêmî yê Yeketiya Cîhanî ya Parastina Jîngeh û Hewayê û yekê ji rêkxerên Konferansê Jîngehê li Duhokê spas.